Şev xaş ji we re eylê Xwedê îro em dîsa bi hev re ne. Ez nimê dikim hefteyek xwe xweş derbas kir bi hebînê Xwedê bi huzûrê Ruhul Qudus û agirê wî. Îro dersê reqem 4 dersek pir xweş e û ji dilê min jî Ya ber dilê min jî pir nêzîk e. Vê derse dibêje çawa em kelamê Xwedê, şûrê Xwedê, xeftinê Xwedê, kitabê muqedes bixwînin. Em çawa karin bixwînin. Niha em zanin çawa şûrê Xwedê nanê me yî roj bi roj e. Niha roj bi roj Em nan dixwin ne weye. Bê nan însan najî. Em kanin bieyşin em nikanin bieyşin. Û şûrê Xwedê, kelamê Xwedê hew nanê me yî teze ye roj bi roj û hev esasê me ye. Niha kelamê Xwedê, şûrê Xwedê, axaftinê Xwedê bi xwe hew şîr e ji zaroka re û goşt e ji mezina re. Yanî şîr e ji ku yanî zarok wextê nidibin ne waye gerek çi bikin? Gerek şîr vexin. Niha ma zarokek bibe em wî zarokî bibin û çekin baxçe em çekin enkûrê û em bêjin vê zaroka bila vê an vê dayik vê an vê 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 şîr ê bijî na wê zaroka rûkê belkî bijî di roja piştî sê roja ê bimire nikane bieyşe û Bes mezin bî, ne wê wextê mirov însan mezin dibe, diranê xwe çêdibin, ne wê ye. Piştî çikê qewin qewîn dibe, quwetê xwe çêdibe, çi dibe? Kanê goşt bixwe. Yanê wextê ku me got însan Nidibe, zarok dibe ji rehmetiyê xwe, piştî wê em çi ça ji bo çi em şîr dixwazin? Em ji me re gerek e ji bo ku em cesedê xwe texziye kin, ne weye? Em pê mezin rind mezin bibin. Şûrê Xwedê jî bi me re wergî dike. Di hundirê me de dêlê em him sihetek xweş de di Xwedê de mezin bibin him bi quwetekê de. Niha wextê yek hebe mesîhî be yanî îmanê xwe mesîh kirî mu'min be heger roj bi roj ji kelamê Xwedê ji şûrê Xwedê ji kitabê muqedes heger Naxê ser naxê yanî çawa tu nan dixwî tu şûrê Xwedê jî ji me re nan e naye vê nan nabe. Ehe ê çi bibe di heyatê xwe de vêtemînê ruhî di heyatê wî de ê kêm bibe hindik bibe. Çû wextê tu derê tuxtir vêtemîna didê te lê şûrê Xwedê jî ji me re texziyek e. Vêtemîn tê de tijî ye. Vêtemîna tê de tijî ne ji bo ku em pê mezin bibin ruhiyen. Niha Rûmiye îshahê reqem 10 û eyetê 17 dibêjî çi? Îman bi guhdarbînê tê û bi şûrê Xwedê em guhdar bikin. Wextê ku em şûrê Xwedê dibîsin. Îman çawa tê? Wextê em dibîsin. Yanî ne bes tu guhê xwe bibîsê lê tu guhê dilê xwe bibîsê, bi qulaqê dilê xwe bibîsê, bibîsê. Heger tu dixwazî roj bi roj di heyatê xwe de ke mu'min bi serkeftin û bi întîsar bimeşê, ihtiyacê te ji tiştekî re heye. Wê tişta çi ye? Hew jî îman e. Îman e. Yanî roj bi roj mewqifin wed'in di heyatê me de çêdibe û çawa dibe? Tiştî ku em kanê wek dibêjin serkeftinê bi me de yanê em ser wê tiştî vexin û em întîsar bibin çi ye? Îmanê me ye. Îmanê me ye. Yanê hinek însanên hene îmanê xwe bi birê xwe hene, hinek hene îmanê wan bi yan dibêjin wek dibêjin navê xwe çi ye? Şixulê wan şixulê me rind e, îmanê xwe bi şixulê xwe tînin. Lê esas û temel û zinarê me, kevirê me çi ye? Mesîh e. Û îmanê me gerek li ser wî tenê be. Hewa zinarê me yê heqîqî ye, esasê me, esasê me, temelê me yê heqîqî ye. Yanê tu kanê sîqetê xwe dînê ser wî û di wî de vehesê. Hallelujah. Mesîh ku erd û ezman ê herê, ê hilşê, ê rabê lê şûrê min, kelamê min narê. Hallelujah. Di Îşeya de dibêje çi? Dibê çawa baran dibarê û erdê teze dike û erdê av dide. Şûrê min jî, kelamê min jî wergiye tê ji devê min derê û hedefê ku tiştî ku ez bi vê re dibêjim bike, dike. Şûrê Xwedê bûş venagerê jê re. Şûrê Xwedê, Xwedê niha em wextê em însan em dibêjin tu cem şûrê xwe ye, tu qandirî şûrê xwe ye, em bi însanê re we dibêjin ne we ye. Xwedê jî şûrê xwe ji na ji navê xwe bilindtir kir. Yani ji navê Xwedê bilindtir heye. Navê Mesîh ji nava ji nava giştikî bilindtir e. Wextê ku em navê Îsa, Yesû dibêjin her her rukbet, her çûng ê pîşê wî secde bike û her ziman ê îtîraf bike Yesû Xudan e ji mijdê û ji rûmetê Xwedê re, bavû re. Lê Xwedê kelamê xwe, şûrê xwe ji navê xwe bilindtir kir. Xêr e, Xwedê şexsiyê wî misdaqiyê cem wî heye. Misdaqiyê menesê xwe çi ye? Yanê wê şûra ji şûrek îngilîzî hatî ya latînî integer, integer, integrity bi îngilîzî. Menesê xwe misdaqiyê yanê Xwedê yanê edetek wextê î riyadiyat dixwînê wê ededa nikanê înqîsam bibe. Ne weye sisê nikanê tu nikanê qismê bike qismetê bike. Du çar du du hewna dikanê lê ededê ferdî tu nikanê. Xwedê jî şûrê xwe şûr e. Wî we'd da ku ez ê şûrê xwe bişînim û wan şîfa bikim û wan xelas bikim ji xerabînê wan. Yuhanna yek yek dibêje çi destpêkê de şûr bî, şûr bi Xwedê re bî û şûr Xwedê bî. Bi wî her tişt bî, bê wî ne tiştik bî. Ez û te bi şûrê Xwedê bîn. Lê Yuhanna yek dew çar dibêje çi 14 dibê şûr bî cesed. Bî cesed û hat mabînê me. Ku şerîet bi Mûsa Xwedê da lê ne'met bi Mesîh hat. Hallêlûya! Şûrê Xwedê cesedê însanê bir û bi Mesîh, bi Yesû hat. Hallêlûya! Niha di vir de Rîsalet Yuhanna el-Ula îshahê pêncê ayetê çarê dibêje çi? Dibe her tiştî ku ji Xwedê biye li ser vê dinyê xalib tê yanê serkeft dibe yanê vedixe yefûz yetexelleb û dibêje hev serkeftinê me ye hev întîsarê me ye çi ye îmanê me îmanê me haleluya. Niha gerek em bi şekilkî mustemir yanê tim û tim kitabê muqeddes bixwînin. Bixwînin yanê dikanê ya bi çavê xwe bixwînê ya bi guhê xwe bixwînê. Bes tiştî ku gerek tu pê bixwînê çi ye? Dilê xwe pê bixwînê. Di Hiziqiyel de Xwedê got çi? Ezekiel de got çi? Xwedê got ez ê dilê we kevir bibim û ez ê dilê însan biwedim. Yanê got ez arta şûrê xwe ser ez ser dil û ha nakim, ez ser kevir nakim, ez ser dilê we bikim. Ne bi yazbînê însan û beşer lê bi yazbînê Ruhel Quds. Gerek em rihê xwe texziye bikin û em îmanê xwe bilind bikin, înşa bikin, bikin, bilind bikin. Haleluya. Em ke mu'minîn ya wek mu'min in gere pir muhim ji me re em roj bi roj kitabê muqedes bixwînin. Hinek hene belkî tu nikane bixwînî lê tu kanê bibîsê. Ez dibîsim yani yek care tu dayîke ew wextê te pir ew e tu kanê nîv saetek xwe bike. Hîvarî belkî zarokê te xew kiribin tu bike. Ez bi şekil şexsî ez dixwazim sibê lê belkî tu sibê nikanê. Tu kanê hîvarî, nîro, kî çax biye. Gerek em bibîsin, bibîsin, bibîsin. Haleluya. Îman, îman çawa tê? Bi guhdarbînê tê û em şûrê Xwedê guhdar bikin.